Rab Tirkît bêjin Bozova bûyer doh berbêvarê we te demjimêr şeş û nîv ber bi heftan diqewme ew mala ku lê tûb teqiya tê gotin lê ji dîmenan jî diyar şewat derketiye ew gaz bawayekî li cîkî kom bûye nêzîkî sobeya em bêjin çi ya hêzinga jî bûye di wir da şewatekî dertê malekî piçûkê jî di oda û saloneke heft nüfus ji gundê Toxlûyê Kobaniyê li vir rûnişvan bûn ew tûpa ku do agir pê jê derketiye û bûye sedema wê karesatê jî ev tûp niha evkarê min dide nîşan do mixabin ji vira cinazê sê kesan derketin çawa şewat dertê demil dest cîran telefonê îtfayê tîmê hewarçûnê dikin ew tên di tespîta awil da du kes canê xwe ji destane bîstekî din ez ê navê wan jî bêjim niha şahat halê bûyerê li vir neze ji wan bipirsim lê berê wî ez dixwazim vî bêjim kê rehmet kir Zeynep Şêxo malbatekî ji Kobanî weke migo û dîsa Elîf Şêxo 11 salî û zarokekî bebekekî yekmeyê çilî wî derneket bû Arif Şêxo sê kesan di dema bûyerê de canê xwe ji destan niha çar kes jî li nexweşxaneya Rihayê li birine bajêr ji bo wir hatine vegwestin ew li wir tên dermankirin li gor zanîngeriyên ku mev destxistin ji wan çar birîndaran rewşa ji wan zarokan yekî ne baş e Berfîn Mihemed Weyso û Ramezan Şêxo ewin li Rihayê tên dermankirin şahat halên bûyerê xortekî li cem min e du êvarê saet çi dabû wê çaxê tu li ku bû dengê teqînê hat yan tenê şewat derket دنگی تقنیات دنگی تقنیات یعنی ام برنوشتی دنگ تقنیات مگو دفرم بو امجا داغاتن یانگن ابو مجا تلفن دفاعی کریان یان بیجن نوانی işte yani teqînekî gelekî bihêz bû mezin bu pira duvar laqiyan yan بیجن mezden hûn çûn were dema ku hatin îdî agir pêket bû matımın ar pırı bu ar veket bu yani yan بیجن çend deqe dewam kir ew ara ew agira heta îtfayê hat jî dewam dikir yan jî berî ku îtfayê were بريك ساعتها كم داوم كر يعني پر دارن اتفاقی دارن کادا اتفاقی زبط برکی بفل دیانا ام به وانی işte باشه اwan birîndar wanê ku rehmet kirin kê wana ji nav agir derxistin اكو اي بريندار ياك الف ابو مثلا بين هوالك ما اوي درخست و اي خاصه خانه وی جوال ما درخست yani اتفاقی کس در نخدن بس yangın söndürmüş kır ari çi bûye ew tupa ku agir pêketiye ev tupa hanê em dibînin eva ew e او زي ادبر او تاقيه يعني ام شيء زانه نه dengê teqînê hatiye teqînek çê bûye ari تاقي چه بیا باشه we nas dikir çend bigîşte heft kes bûn di vir ari مریم ما بودن ام ناس کردم مرا شروع کرد جیران من اجازه hûn şkê derê ne hûn jî ji Kobaniyê ne ari hûn şkê can gundê ne زغر zor ari gundê we û yê wan yê Kobanî nêzik hevin و نظام tamam belê tu nizanî spasiya te dikim tu çend salî دوشاش li vir tu hatî dünyayê yan tu li Kobanî hatî ركوباني spasiya te dikim xizmekî malbatê jî kek Alîl cemine kek Alî serê we sabe birasî jî karesatekî mezin e birîndarê li nexweşxaneyê Kêwkê bi nav tutkarî bêjî Zeynep Şêxo dayîka malê ye yê ku rehmet kiriye başka wan ê rehmet kirine ew İşte em bêjin xaltê min Zeynep rahmetî ye û dergûşekî çûçek û keçkek. Wanê nexweşxanî Ê nexweşxanê çar et dana Remezan e bavê xwe ye û du zarîn em bêjin evanan al xeştexanê ne. Din zarokê malbatê hene yê ku li vir nedniştin li hewagê li bozovanê niha Em ê birekî xwe birê Remezên mezin li vê dere li boza ya veqetiye ya ayrî rûniştiye. û işte wanî em bêjin. serê we sabe belê hîva cenaze do ji bo otopsiyê ji bo Rihayê hatibûn şandin niha anîne vira navçeya hewagê li nexweşxaneyê li morxê yê berbirnî vir cenaze sê kesa yê li vira werin definkirin migo we daxwaz hebû hûn cenazeyê xwe bibin gundê Toxlûyê Kobaniyê got heta niha jî her cenazê me çêbûne ji ber ku bi salan e piştî şer em li virin cenazê me jî her yê li vira werin definkirin mixabin dencama karesata do da asayişê jî miftel derî xistine ev malahanê bû goristana sê kesan ji heman malbatê عبدالسلام ئاکەنجی لە ڕووهاوە لەگەڵم بووی سپاس بۆ زانێرەکانت ماندوو نەبی